Jimare 20. Qale Ibnul Qeyyimî, Ibnul Qeyyim rahimehullahu teala dibêjit me'ne taxûtî, ramana taxûtî dibêjit eve ye, Ma tecaweze bihil ebdu heddehu, bêjit eve ye ebd pê sinûrê xwe derkevit. Bo ebdî sinûrekî hey, heddekî hey, ev ebdê henê rabit tecawizê bikit, yanî ji vî heddê henê derkevit. Iş çi tiştî? Mîn me'bûdî, iş me'bûdî. Me'bûd çi tişt e? Me'bûd eve ye, evê peristin bûd ête kirinê. Nûke heddê ebdî çi tişt e sinûrê wî? Ebid bid. Ebid bid, ebdîniya Xwedê bikit. Yanî Xwedê Teala bibite me'bûd bûyî. Ne ew rabit xwe bikite me'bûd xelk peristina wî bikin. Aha eve ye li vêrê, ev kesê ho bike dê bite taxût. Me'bûd eve ye, xelk peristinê bo bikin. Em bo çi dibêjin la îlahe îllallah, yanî la me'bûde biheqîn îllallah. Çi me'bûdê di heq nînin, ew ê di peristin bo di ête kirinê ji Xwedê Teala pêvetir. Vêca her kesekê ji heddê xwe derkevit, rabit peristinê ji xeyrî Xwedê Teala biket, peristina darekê biket, berekê biket yan kesekê biket ji xeyrî Xwedê Teala ve dê bit taxût. Her wesa yan her kesekê razî bit, xwe bikite mebûd xelk peristina wî bikin, ev ê henê jî dê bite taxût. Ew metbû'în yan metbû' li vêrê eve ye yanî xelk dîvçûna wî bikin. Nîvçûna wî bikin. Metbû'a li vêrê ev e ye, yanî kesek rabit bêjit xelkê dîvçûna me bikin, ev dîvçûna henê dijî dînê Xwedê Teala bit, yanî ev dîvçûna henê ne ser heqiyê bit, ew ê henê jî dê bit taxût. Çi ew bit yan yê dîvçûyê wî bit. Naçê bit her kesek bêjit dîv me werin û ne ser heqiyê bit em dîvçûna wan bikin. Bo nimûne kesek dê bêjit, Hema ez ê dînê Xwedê Teala tiştî jê helal kim û heram kim, hîn jî dîvçûna me bikin. Evel vêre însan bisekinit. Nexêr, dîvçûna çi kesê nekit, elleh ser heqiyê bit. Bo nimûne nûke em dîvçûna ulema dikin. Ev ulemayê tenê her dîv dînê Xwedê Teala çin eve temam e. Ew muta'în. Muta' çi tişt e? Eve ye tu guhdariya kesekê bikî ne ser heqiyê. Çimkî guhdariya ulema û zana heger ser heqiyê bin, dîv dînê Xwedê Teala biçin, kesek li dîv dînê Xwedê Teala biçin tu guhdariyê bikî temam e. Emma ev guhdariya dijî dînê Xwedê Teala be, dijî şerîetî be, bo nimûne em ê bêjin ereq heram e, dînê dibêjit ereq heram e, ew rabe dibêjit ereq helal e. Tu guhdariyê bûkî, eve jî ebdî sinûrê xwe derket. Vêca da tu bi kurtî têbigehî, mebûd eve ye yê peristin bû di ête kirinê. Her wesa metbû eve ye yê xelk dîvçûna wî dikin, muta eve ye yê xelk guhdariya wî dikin, ne ser heqiyê, ne ser heqiyê. Her wesa wettawaxîtu kethîrûn, bêjit taxût kethîrûn yanî gelek in. We ruûsuhum xemse, bêjit serêt wan a girgirêt wan a pênc in. Êk Îblîs û le'enehullah. Êk Îblîs e, le'neta Xwedê ser bit. Le'net yanî dîrketine ji rehma Xwedê Teala. Vêca yê êkê eve ye Îblîs e, le'neta Xwedê ser bit, şeytan e. Yê duê we men ubide we huwe radîn. We men ubide yanî heçiyê ubide peristin bû bête kirinê we huwe radîn ew razî bit ji vê çendê. Yanî kesek derkevit xelk perestina wî bikin bo biçin sicdê. Herwesa îbadetê wî bikin û ew razî bit ha evê henê jî taxût e. Peyva razî di vê îbarê de bizane. Çimkî gelek nokeyê teyn xelk perestina wan dikin belê ne razî ne eve nabe taxût. Bo nimûne Îsa aleyhîsselam xelk perestina wî dikin belê ew ji vê çendê ne razî ye eve nabe taxût. Ha eve ye we men ubide, her kesekê peristin bû bête kirinê, we huwe radîn, ew razî bit. Herwesa yê siyê we men de'en nase îla îbadetî nefsihî, ew ê, we men de'en nase, ew ê gazî xelkê bikit, îla îbadetî nefsihî, ku xelk peristina nefsa wî bikin. Bêjit xelkê werin peristina min bikin. Werin ez xwedayê we me. Eva henê jî taxûtî ye. Herwesa ya çarê we men îddea şey'en min îlmîl xeybî. Heçiyê îddîayê bikit. Gazî xelkê bikit, bangewaziya tiştekê bikit, mîn ilmîl xeybî, ji ilmê xeybê. Yanî ilmê xeybê Xwedê Teala tenê zanit. Xwedê Teala zanit dê kengî mirî, dê kengî sax bî, dê kê bi xwe xwazî. Her wesa dê sibehî çi çêbit. Eve tiştê bi xeybê ve girêdayî Xwedê Teala zanit. Emma kesek rabit we men îddia şey'en yê îddia tiştekê bikit, bangewaziya tiştekê bikit ji ilmê xeybê, tiştek biçîk jî ha, eve dê bite taxût. Vêca em hişyar bin gelî bira. Çimkî ev rûke gelekê teyn dê çî dev dibêjî fincanê bo min veke û dê destê te xwînit û dibêjit burcê te filan e û yan filan kesê tiştê te yê dizî û filan kes dê bit rizqê te û dê şî filanî kî eve hemî çênabit. Û direwa dikin, çinkî xeybê nizanin. Illeh Xwedê Teala tê nebit. Vêca însan xwe ji vê çendê jî dîr bikin. Her wesa yê pêncê, Ve men hekeme bi xeyrî ma enzelallah. Heçiyê hukmî bikit ji xeyrî wê çenda Xwedê Teala virê kirî. Vêca însan di vê îbara dimahîkê de ya pêncê de hişyar be çinkî ev roke gelek kesê teyn dê rabin tekfîra bisirmana kin bi amî û ev ê tenê ji cehl û nezan nezanîn yanî nizanin kufrê hey mirovî ji dînî derê xit kufrê hey biçîk e yanî mirov gunehkar e ji dînî naderkevin. Belê ev ê tenê dirabin, kevin nav bisirmana de, dê bêjin ev ê tenê hemî kafir in çimkî hukmê bi Quranê nakin. Bê ku tefsîla bêxinê bo alemê, bê ku bêjin heger bawerî pê hebit, babo ev e gunehkar e ne ku kafir e. Çimkî yê bawerî pê hebit û bizanit hukmê Xwedê Teala heq e, belê hukmî pê nakit, ji ber hewayê nefsa xwe yan ji ber reşwekê yan ji ber her esbabek dî. Belê baweriyê pê hey, her wasa zanet heq û rast e û ev hukmê henî ji hemiya çêtir e, belê pê naket eve naçê bi tu bêjî kafir e. Çinkî kufrê hey mirovî ji dînî derê xit, mezin e. Kufrê hey biçîk e mirov gunehkar e. Vêca eve ji henê jî ji gunehkaran in yê tosa bit. Emma yê bawerî pê nebit, yê bêjit hukmê Xwedê Teala direw e û her wasa baweriyê pê neynet, eva henê kufra mezin e. Vêca însan vê meselê hişyar bit, ne wekî tekfîriya bi tema bikevitin nav alemê de. Nexêr, me bisilmana ulemayê teyn, em ê li dîf ulema çin, ne her kesekê cihê xwe rabî kitêbek xwan, rabî tekfîra hemî bisilmana bikin. Nexêr, eve meselêt giring in, vê di vê meselê em hişyar bin, guhê xwe bidin ulema. Çimkî ev rûke gelekê teyn, hema dê bajêrê xwe hêlit, dê çit Ewropa, Vêca dê rabit bêjit ev miletê henê kafir e û kafir e. Ê birayê min, ev tişta henê ne şola te. Kî dê guhê xwe ditê? Mirovê cahil dê guhê xwe dinê. Vêca li vêrê em bisirmana agehdar dikin ne her kesekê tekfîrî rabî got bisirman kafir in, tu guhê xwe bidiyê. Vêca heger te got êkê tu kafir î vêca dê rabin bêjin dê xurûcê bikin û dê xwînê birêjin û dê muzahira bikin. Eva henê divêt însan hişyar bit eve meselek mezin e. Naçê bit hosa însan Bi sanahî wergirit. Xudanê kitêbê dibêjit, Weddelilu qewluhu teala, Belge gotina Xwedê Teala, La îkrahe fîddîn, bêjit te'dayî dînî da nîne. Qed tebeyyene ruşdu minel gayy, qed tebeyyene yanî piştî diyar bî, er-ruşdu minel gayy yanî heqî ji neheqiyê diyar bî. Vêca dibêjit, Femen yekfur bîttaxûtî, heçiyê kufriyê bi taxûtî biket, we yu'min bîllahî, baweriyê bi Xwedê Teala bînet, Femen yekfur bîttaxûtî, yê kufriyê bi taxûtî biket, we yu'min bîllahî, baweriyê bi Xwedê Teala bînet, evî çi kir? Feqed istemseke, evî girt. Çi girt? Bîl-urwetîl wuthqa, evî. Ew girêke girt, ew girêka çi cara venabit. Yanî evî xwe bi werîsekê vegirt, ev werîsê henê çi cara venabit û herwesa naête birînê. Feqed istemseke evî girt bil-urwetil wuthqa, evî werîsey şiday girt, ew werîsê mukum girt. Ew girêke girt, ew girêka çi cara venebit. La nfîsame leha, yanî çi cara venebit ev werîsê henê. Yanî la nqîta'a leha, çi cara neête birînê. Mukum e. Wallahu semî'un elîm. Hindî ke Xwedê Teala ne semî e, gul her tiştekê dibit. Çi tişt li ber hinda nabit. Û elîm e yê şehreza e. Vêca di vê ayetê de bo me diyar dibit, Femen yekfur bîttaxût yanî heçiyê kufriyê bi taxûtî bikit, manayê bêjit La îlahe ve yu'min bîllahî bariyê bi Xwedê bînit bêjit îllallah la îlahe îllallah evî çi kir? Feqed istemseke girt. Çi girt? Bil urwetil wuthqa evî ew heble girt, ew girêke girt Lanfisame leha, çi cara neête birînê, çi cara venebit. Lanfisame leha yanî lanqita'a leha, çi cara neête birînê, ev heblê mukum û rast û dirist. Evê henê çi tişt e, ev heblê henê? Eve ye, Femen yekfur bîttaxût ve yu'min bîllah. Ve hâzâ huve me'na lâ ilâhe illallah. Aha eve ye ramana lâ ilâhe illallah. Ve fîl hedîsî, di hedîsê de hatî, Re'sul emrî el îslam, bêje serê karî îslam e. Re'sul emrî el îslam, yanî heger îslam li dev te nebit, tu çend îbadetî bikî îbadetê te nayê qebîlkirinê. Çunkî hindîke îslam e, îslam eve ye el îstîslamu lîllahî bîttewhîd, tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Vêca serê karî çi tişt e? Îslam e. Yanî îslam li dev te hebit, da îbadetê te ji te bête qebîlkirinê, tewhîd di dev te hebit. Herwesa we amûduhu es-selat. Me got serê karî îslam e, emrî. Û pa stîna wê çi tişt e? We amûduhu stîna wê nivêj e. Stîna wê nivêj e. Vêca nivêj gelek giring e. Heger tu vê stînî ji bin ragî dê çi likit? Dê herifit. Nivêj gelek gelek giring e. Stîna wê çi tişt e? Nivêj e. Herwesa we zîrwetu senamîhî el cîhadu fî sebîlîllah. Bêje di gopîtka wê cîhada di rêka Xwedê Teala de ne. Eve dumahîka pertûkê bî, Xwedanê pertûkê dibêjit Wallahu e'lem. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ev pertûka henê bi dimahî kat ku fedlê Xwedê Teala, Xwedê Teala ev şiyane dan me ku me şiya bi dimahîk bînin. Heger Xwedê Teala quwet nedaba me, şiyan nedaba me, me neşiya em bikin. Vêca ser vê çendê re ez supasiya Xwedê Teala dikim, Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn, ku ev nimete li gel me kirî. Ez dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala evê pertoka henê bikit mifa bo hemî bisirmana. Ku roja qiyametê em pê ser feraz bin, pê biçine di biheştê de. Ya Rabbî heger me mifayek tê de gotibit, ev mifaye ji dev te ye. Heger me xeletiyek tê de kiribit ya Rabbî ev xeletiya ji nefsa me ye. Û tu me çak bikî û rast û dirist bikî ya Rabbul Alemîn. Ev e dumahîka kitêbê bî, dê bêjim te evê pertoka henê bi xwe bixwîne, her wesa nîşa xelkê bide, da xelk jî mifay jê wergirin. Ez niha Xwedê, piştî vê pertokê em ê pertokek dî şerh kin bi navê El Qewaidul Erbe ku ev e jî pertokek e girêdaye bariyê ve yanî mirovê bisirman vê pertokê jî bizanit baş e. Xwedê Teala li gel we bit. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.